Navê min Ebdistar Seyîd Hamid, xelkê Berwarî Bala, gundê Çemseyda. Ez jî hatîme ser dinyayê li sala 61ê û min gelek hecvî şolî kirî her li biçûkatiya xwe. Çunku zirûfê hingê şoreş bûn û birîndarî hebû, xelkê destê xwe dibirîn û pêt wan şikestin û filana. Ji ber hindê min ya vîya vî şolî bikem ku karekê însanetiye ez dikem derheqa mirovatiyê de. Ji sala 81ê an 80ê heta niha hesab ke bi resmiyatî ez ê vî şolî dikem. Ev 45 sala karê min giya û derman in û ez giya hemiya bi destê xwe çê dikem. Hemiya yanî giyayê min hemî ji sirûştê Kurdistanê ye. Min kitaba ku çêkirî bi navê Dermanxana Hejar û Besêşta em nêzîk e înşallah dê çap bikin. Min teqrîben hezareha çiku 350 sehîfe ye, 350 laperre hezareha derman û giya min yê dikirîne tê de. Her heku dibêjin ji binê piya û heta ku serî min hemî êş û giya û dermanê wan yê dikirîne tê de. Belê yê diku di klînîka min de nêzîkî 50 dermaneke di klînîka min de. Ez Ebrîke hatî me dermanek ji dermanetî Kurdewarî. Xasan vî gotkê xelkê me gelek gazda dike mesela dibêjin me kolesterol heye dunyat me heye zêde ye an şekerî zêde ye an zext e mesela gurçîske xelkê me gelek va gazda dikin. Elhamdülillah ev dermane hemî mewcûd in yani yê Kurdewarî ku yani qedîm were şimêje xelkekî ceribandî zanîtin ama qedîm qedîm wextê xwe ev camêre ev hemî doktora nebûn yani gelek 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 kêm bûn. Xeste gelek kêm bû sedelî gelek bes dermanê Kurdewarî dewrê xwe qedîm were hebûye. Kanada û Fransa û Almanya û Ewropa û Brîtanya û Amerîka sê çar pênca min ev dermanê divirekîm bi alemekê. Heza alemê gelek ya li ser. Elhamdülillah xelkek fayde jê dibînin lewa bi xwe daxwaz dikin. Dermanê min gelek erzan in, gelek münasib in. Hemî 5 û 10 in. Du derman sê min ê tem 20 hezaran yê dî hemî 5000 û 10,000 in.